Belê temaşevan hêja niha em ê biçin Eyntabê li gel Farûq Hec Mistefa rojnamevan ha wê tevlî me bibe dema te baş be. Mamoste di destpêkê de tu pêşketina ya pêşketina rejîma Sûriyê berev Reqayê tu çawa dibîne? Mamoste Farûq. Mamoste Farûq me dengê te yekcar me nebihîst ez dixwazim pirsa xwe carek din ji te re dubare bikim. Tu pêşketina rejîmê berev bajarê Reqayê tu çawa dibîne? Di nerîna te de tu hemahengî di navbera rejîm û û Sûriyaya Demokratîk de heye yan na? Na ez bawer nakim ino di navbera rejîmê û Sûriya Demokratî Demokratî de tişt hebe yanî bêmane têkilî hebe lakin di navbera Rûsya û Amerîkana de heye ev yanî rol rol hevdu pareve kirine Amerîka tê xuya kirine ku wa li hudûdê Reqa bisekine û heta li nêzîkî Dêrezorê jî nabe. Wa li bakurê bakurê Sûriye bakur û rojhilatê Sûriye wa Amerîka di bin nufûzê Amerîka de û piştre ew tiştê mayî jî yanî bê mane Reqa û Dêrezor û Şam û Sahil ew ya jî di bin destî Rûsya û Îraniya û rejîmê de û herêma a di bin a başûrî Sûriye jî di bin Yanî dikeve nêv lepê ê Ewropiya niha tevî Brêtanî jî li li Horanê û li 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 yanî li sînorî Iraqê li yanî başûr li wê dere Brêtanî jî hene. Diwelê îqlîmî jî yanî em dikarin bê Cebel Zawiye û menatiqê Sinnî jî û ew ya teqrîben yanî ew ya di bin nufûzê ê Tirkiye û û Tirkiye de ye. Teban nufûzê Xelîcî li başûrî Sûriye heye. Baş e mamoste Farûq. Di nerîna te de ji ber çi Sûriyaya Demokratîk şerê Reqayê rawestand û niha berê xwe da Minbicê? Di nerîna te de ji ber çi bi taybetî Minbic? Bi rastî ji min re tê xuyakirin yanî xwendina min e ne melûma ye. Ez bawer dikim bil esil Sûriya Demokratîk nedixwest biçe Reqa lakin Amerîkana israr dikir ku herin Reqa. Bi wexta yanî Rûsya û rejîm û eşaîrê ereba yanî qeherîn Amerîka yanî berê xwe guherî û wana kêfa wan hat ji ber ku bere de Sûriya Demokratîkê heta quwetê teşkîl dike Sûriya Demokratîkê xwest. Mamoste Farûq. Mamoste Farûq tu dengê min dibihîze? Dibîsim. Mamoste Farûq nerîna te de gelo tu berjewendiya Kurdan di kontrolkirina Minbicê de heye yan na tu wekû rojnamevan? Diyar e kêşeyek teknîkî heye em dengê mamoste Farûq Hec Mistefa em nabihîzin. Gelekî spas ji bo rojnamevan Farûq Hec Mistefa ji Entabê tu li gel me bû gelekî spas.